Bismillah. Gelê xwişk bira, bi anahiya Xwedê li vê xelekê dê behsê xêra zikrê Xwedê Teala bikin, ka çend e. Pêxember aleyhî salatu weselam di hedîsekê de dibêjit, Meselûllezî yezkuru rabbehu wellezî la yezkuru rabbehu. Metele û nimûna wî kesê ew ê zikrê Xwedê Teala bikit û ew ê zikrê Xwedê Teala hêla wî nekitin, Meselûl heyyî wel meyyîtî. Metel û nimûna yê sax û yê mirî ye. Ji vê hedîsê bû me tête diyarkirinê, gelê xwişk û bira. Yê zikrê Xwedê Teala hêlayî wekî mirovê mirî ye. Boçî? Çunkî hêlana zikrê Xwedê Teala xefletê dîv xwe de tînit. Mirov xafil dibit ji Xwedê Teala. Û mirovê xafil bî ji Rebbil Alemînî, Xwedê Teala ji bîr kir, dê xêra wî an ji mifayê wî dê kêm bitin yan her namînitin. Vija ew ê çi xêr û çi mifa jê nehête wergirtinê, ferqa wî û mirî nîne. Her wisa ev hedîsa henê belge ye zana dibêjin li ser hindê hindîke zikrê Xwedê Teala ye jiyana rihê ye. Ka çawa rih jiyana cesedî ye. Heger ev rihe ji wî cesedî derket ev cesedê he dê bite qetekê darî yê req û hişk. Aha wisa demê zikrê Xwedê Teala ji qesta vê riha henê nekitin ev riha henê jik mirî ye. Xwedê Teala me hemiya li ser zikrê Xwedê Teala kom bikitin da ku em sax bin dilê me sax bitin. Wesselamu aleykum werahmetullahi.